Belê, ev name ye. Hûn dibînin mektûb e. Îro ji me re ji Almanya hatiye. Ji tora medyayî ya Rûdawê re hatiye. Ev name cara yekemîn di dîroka Kurdistanê de bi vî awahî bi pûlê Rehmetî Mistefa Barzanî ji Almanya bi awayekî fermî ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatiye şandin. Ji ku hatiye binêre Rûdaw qenala Rûdawê Street Ronakî adresa Rûdawê ye. Ev jî ew camêrê ku ev name şandiye hunermendê Kurd Zuhêr Derwêş e. Name ji Unterforing hatiye ji Almanya. Belê ev bûyereke dîrokî ye bi rastî. Ev cara yekemîn e tiştekî vî rengî di tarîxa Kurdan, di tarîxa Kurdistanê de çêdibe. Bi pûla Mustafa Barzanî mektûbek bi fermî ji Almanya were Hewlêrê çiqas xweş e. Ev jî pûla Serok Barzanî ye. Vê jî Serok Mesûd Barzanî diyar dibe. Aha, bira xweş diyar be. Belê. Ev jî nameyeke tê de şandiye, name ji me re şandiye. Spasiya tora medyayî ya Rûdawê dike. Hunermendê Kurd Zuhêr Derwêş bi Kurdî nivîsandiye. Ev ji Almanya hatiye. Zuhêr berî demekê mîvanê me bû jî. Zuhêr Derwêş ji Rûdawê re got ku wî pûla rehmetî Idrîs Berzanî jî çêkiriye. Ev jî katalogeke berhemên wî ye. Baum der Hoffnung EV yanî hêviyên avakirinê tiştekî vî rengî. Baş e. Belê bi xwe jî hunermendekî Kurd e, naskiriye. Me hûn zanin me ev mesela pûlan anîbû rojevê yanî me cara yekemîn di Rûdawê de belav kir piştre yên din belav kirin. Gelek spas Zuhêr destê te sabin. Kêfa me bi rastî gelekî hat dema ku îro îdareya Rûdawê got pûl mektûbek bi pûla Rahmetî Barzanî ji Almanya bi riya postê hatiye. Xweş e. Edî bi van pûlan daxwaza min ji Kurdên ku li Almanya dibînin ew e edî bi van pûlan mektûban bistînin û wergirin gelekî baş dibe.